Li Amedê welatî ji bo operasyona protesto bikin li aliyê taxa du deriya Rihayê kombûn. Di nav girseya ku kombûn de hevseroka HDP Figen Yüksekdağ û parlamenterên HDP jî amade bûn. Welatî xwestin ku têkevin navçeya Nav Sûrê lêberê hêzên ewlehiya polîsan bi bombeya gazê û bi ava şîkê müdafaleya girsiyê kirin. Daloziyê çalakvanên welatî bi kevran bersiva êrişên polîsa dan, barîqatên polîsan hilweşandin û di nav bajêr de belav bûn. Daloziyê de li taxa Baxlarê bi guleyên polîsan yek jin û gencekî 20 salî jiyana xwe winda kirin. Ji aliyê din ve xwediyê dikandarên Amedê jî ji bo ku operasyonan protesto bikin dukanê xwe venekirin. Basên navbajêrê yê şaradariyan jî kontaxê seyareyên xwe girtin. Sevda Kaplan, NRT, Amed.